Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatû weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê. Heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin gelî temaşevana. Belê gelê temaşevana em ê ji hedîsên Pêxember aleyhî selatû weselam em ê hinek hedîsa Em ê bi bîr bênin. Pêxember aleyhî selatû weselam her wekî got di hedîsê de derbas bûye Muslim basa îmanê de dibê ed dînu en nesîhetu. Pêxember aleyhî selatû weselam dibê dîn nesîhet e nesîhet. Yanî waaz û şîret in. Dîn li ser nesîhetê ava ye. Qulna me got ya Resûlê Xwedê ji bo kê em ê nesîheta bikin? Nesîhet û waaz û şîret û ders di derheqê çi de? Qala got lillahî. Got nesîhet ji bo Allah. Derheqê Allah Teala de. Welî kîtabî nesîhet di derheqê kîtaba wî de. Yanî di derheqê qanûn û nîzam û anayasa wî de. Welî resûlîhî û di derheqê resûlê wî de me nesîheta bikin. Welî eîmmetil muslimîn û di derheqê îmam û serok û xelîfê mislimanan de me nesîheta bikin. Ve ammetihim û di derheqê hemû insana de, umûmê insana de em ê nesîheta bikin. Nesîhet derheqê Allah Teala de. Yanî bê Allah Teala xwe çawa dayê naskirin, em wî Allahî wilo nas bikin û wilo baweriyê pê bînin. Allah Teala kîtaba xwe çilo dayê naskirin, vê Quranê çilo behs kiriye, em wê Quranê wilo behs bikin û wilo baweriyê pê bênin. Resûlê wî jî hakeza. Derheqê Resûl de yanî bê ji Resûlê wî re, ji pêxemberê wî re aleyhissalatu vesselam dibê got çi werê kirin, çi werê gotin, bi çi awayî em wî nas bikin, em wilo bawer bikin û di derheqê serokê mislimana de jî. Di derheqê serokê misilmana de jî de yanî wezîfa me li buwara serokê misilmana çi ye? Xelîfê Îslamê a ana ev serokê va dewleta ev ne ne serokê misilmanan e. Ewana serokê layîqliqê û demokrasiyê ne. Allah Teala bi ati'u Allah ve ati'u Rasul ve ulil emri minkum. İtaata Allah Teala bikin. İtaata Resulê wî bikin û itaata wî serokê ku ji we bê gelî bawermenda serokê ku ji we bê yanî xelîfê İslamê bê hakimiyeta Allah Teala bi Kur'ana Allah Teala mezinatî û hakimiyetê ser serê we bike. Ne bi qanûnê beşerî. Adê ku bi qanûnê beşerî bê ew nabe ji me. Tamam. Fêmû gelê temaşevan. Û wezîfa me li hemû umûmê Mislimana yanî Misliman ji Mislimanî re divê ku çawa bê wezîfa me li buhara Mislimana çilo ya heq çawa ya ku em wilo zanibin û em wilo bawer bikin. Belê. Dîsa hedîseke Pêxember aleyhissalatu vesselam wiha kerem dike, Divê el îslamu husnul xuluqî. El îslamu husnul xulqî. İslam awa exlaqê xweş e. Yanî di îslamê de bingeh ew e ku exlaqê te xweş bê. Muamela te bi însana re xweş bê. Muamela te exlaqê te li biwara Allah Tealayê xweş bê. Exlaqê te li biwara Pêxemberê Îslamê xweş bê. Exlaqê te li biwara Qur'ana pîroz xweş bê. Fehmû? İslam ew e. Dengê qazekê tê. Belê gelê temaşevanan. Ya Allah. Hevalê Res. Hevalê Resûl. Selamu aleykum Seyda. Aleyküm selam. Bi de be ez ve li serê çi çaxê ku ez ta aqîba te ve dikim ez lê dinerim ku ez tu ve heb bi îslamiyetê savûnmiş diku tu heqî wextizî yê ve qal û behs diki pek ev tu ve ev te ev e çira aqwa vîdeo te taqîb dikim xuda heye ez begen jî dikim. Mehtalan ev tu ve çira qet bi qala bi qala ku Filistînê Mescîdî Aqsa nake Seyda. Belê. Wala ez behs dikim. Ew te godar dikim Seyda. Raz behsa hemû tiştî dikim. Kitaba ji kîl be de be ez ve çi çaxê da me hesab kî tu de ev tu ve gava ku ev ketiyê TikTokê vide ev bi xuda li jor ez te hez jî dikim kêfa min jî ve ji ter tê û şik de bahsê ter tê ev tu ve heb qala îslamê mîslamê dike de em qet rokê rast nehatiye ev te qala de Filistînê Mescîdî Aqsa de de ev gaze maze ve em qet em nedîtî te qal kirî Seyda. Belê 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 hevalê Resûl. Belê dibê çima te rojekê behsa Filistînê nekiriya, behsa Îsraîl, behsa Mescîdul Aqsayê, behsa Afganistanê çima te nekiriye? Seyda herhalde. Wala hevalê Resûl, wala behs ez behsa hemû tiştî dikim yanî. Be. Tebe ez ter dibêjim çi ev berkî ev tu ve dortama ji derve de li civata cimata ve berkî tu qal dike de ama di ortama TikTokê de Pêga zanê hevalê Resul. Zena. Hevalê Resul. Ez feyda kerem ke. Ana ama goy çima behsa Filistînê nakin. Tamam. Rasta ana miletê wê dirê ji hêla Îsraîl ve zulmek lê tê kirin. Erê rast e Seyda. Mescidul Aqsa tamam di bin îşgala Îsraîl de. Ya we ji te re divêm ku ew Te bisekina. yanlış fehm neke be ez ve pir û pir pir udrê xeve ez dixwazim maksat de Mescîdê Aqsa ji ber ku bi qibla Mislimana ewilî diye ve ez dixwazim hebke ev tu behsa ûr jî bikî yanî. Pega zanê ana biraw yeko yeko dibê behsa devera bike. Ê Kurdê me jî dertên lê mala yanî ne ku ez te rexne dikim. Mala tu çima behsa Kurda nakî? Mala tu çima behsa Kurdistanê nakî? Awê dî jî dewlet jî wê derkevê mala dewlet ji xwe dibê hûn memûrê min in. Elhamdülillah min ez ne memûr im. Yani Elhamdülillah Seyda. mala behsa me bikin. Û weke ku em dibêjin xeber bida. Heyra pirsgirêk û çareser yeka yeka dibêjin behsa Kurdistanê kim, behsa Afganistanê kim, behsa Pakistanê kim, behsa Erebistanê, Ya Türkmenistanê, wana Afganistanê. ve Yanê de be ez behsa wa dikim. Pakistan Mesela Pakistan û Sırbistan Wê xwe ev de, wê xwe de. ez navê geleke ve baş ez nizanim de bi aw Ka wê xwe de. wan dera ve tu tu kum Na me wala me alaqadar nake Go. ême qibla me ewil Belê, belê. Mescid-i Aqsayê miktalen Mesela, em zanê. dixwazin ki ev ji Deka dengê min mit vekere, dengê min mit vekere. ev ji merselê dinê bêtir tu qala Filistîn bike. Belê, belê. Na em bi wî rengî bi wî rengî çareserî çênabe dizanî. Ez hertim behs dikim. Ez Erê Seyda. serê meselê dibêjim. Sebeb çi ya ku Misliman ketine vî halî de? Rojhilata Navîn, dewletê Rojhilata Navîn çima di vî halî de ne? Dengê min mid vegerê nexweş e hevalê Resûl Xusê nimizin. Hevalê Resûl dengê min mid vegerê. Ya he ez ê behsa Filistînê kim he. Heta êvarê ez ê bê hay hay İsrail bimirê û hay İsrail nizam çilo bê û hay İsrail halo bê. Ev ne çareserî ye. Çareserî ev e ku Misliman hişyar bibin ji vê Quranê re. Va qanûnê beşerî ji nav xwe bavêjin û qanûnê Allah Teala bêne nav xwe de êdî pirsgirêka Filistînê jî û Mescidul Eqsa jî wê çareser bibe, pirsgirêka Kurda û Tirka û Ereb û Farisa jî wê çareser bibe. Îro çima ev şerî di nava me de ye? Ji bo ku em biya vê Quranê nakin. Ev Quran di nav me de ne hakim e. Ev Quran di nav me de ne hakim e. Ev Quran di nav me de ne hakim e. Ku ev Quran hakim bana, ev Quran dibêje çi? Divê kafira Yehûdiya û filanek ne serok û mezinê xwe. Ê wadê ku me biya wê ayeta Quranê kiribana, me ne diçû bin emrê NATO, Birleşmiş Milletler, Avrupayê de em nedigeriyan, nediketine bin wa de. Û me qanûnê Avrupayê layiqlik û demokrasî netanî navê xwe, êdî ev pirsgirêk jî dernediket. Heta ku em biya vê Quranê nekin, em va qanûnê beşerî ji nav xwe nabêjin û qanûna Allah Teala em newênin, ha bêje û ha bêje. Tamam. Yani yekê derkeve bika bahsa Filistînê ke û yekê bi derkeve ke bahsa Kurdistanê bike ka bahsa nizam çi bike ya bola î safî nabî. Ez li ser yekayekê mesela nasekinim. Ez li ser bingeha wa disekinim. Yanî kehniya vê, serê vê nexweşiyê ji ku dê derket. Watê got ew çêbû ev pirsgirêkê dî wê ji ber xwe çareser bibin. Gawin azad bû. Selam aleyküm Seyda. Aleyküm selam. Çawa Seyda min tu baş î? Baş ne istemem hadi baş. Keyf halê te çawa Seyda? Baş ne istemem hadi baş. Te saxtir, Xwedê pêxember ji te razî be, Xwedê Teala her daîm bi te re be, bi hevalê te re be, bi dostê te re be. Leyca mijûl be, Seyda mijûl be. Carekê dî jî tu nehatibûyî weşana min. Wallah Seyda ez têm weşana te çawa? Doh jî tu nehatibûyî. Ez xulamê te me. Estağfurullah. Ha, ka kerem ke pirsê te hemin kerem ke. Wallah Seyda tiştê min ev in mesela ez ê Seydaya xwe ra vîna bêjim. Ev ji ber zikatê mesela îro tedî di ewkî da em ew zikata xwe bela dikin. Zikat çi şeklî bela dibe Seyda? Mesela îro em erdê xwe dajon, em erd radikin, zikat çi şeklî bela dibe? Mesela ji 50 dolimî çiqas zikat lê dikeve, ji 70 dolimî çiqas zikat lê dikeve? Ma ez wilo nizan, ez wilo nizan. Tê serê dehatê yekê bide, ji deh elba elbek, ji deh teneka tenekek, ji deh tona tonek. Yanî tê serê dehatê yekê bide. Peki Seyda te divê elb şûna wî elbî va tu pere bidî çawa ye Seyda û Ev ferq nake mesela ana ji deh tona tonek dikete an serê deha yeka. He, peki wî tonî tu li pere hesab bikî çawa? Koro deka bisekina. Neh ton ê tena tonek deh ton ji te re hatin. Deh ton genim ji te re hat îsan. Erê. Neh ê tena tonek ya zikatê ye. Dixwazê wê tonê bi genimtî bida û tu dixwazê heqê wê tonê ew ton çiqa pere dikê? 7 milyar pere dikê. 7 milyar Erê pere xwe bide. xulam. Erê ez xulam. Fehmû? Belê ez godarim Seyda ez godarim. Te ji deha yekê bidê lo deha yekê. Peki Seyda ev heye mesela îro ez çawa ji Seyda xwe re bêjim ya wela min dixwast ku ez bêm qarşî te ez canlî bêm te bivînim ez ana camêr kî jî ba min go vî go vî melê go melê me yî bismil bûye go berê li bismil bûye ecaba tu bismil tu li bismil bû ne za Seyda Al qerefê çêbûm tu qerefê çê nas dikey? Qerefê çê Erê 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 val ba me em jî val vê de li Kembelî ne Seyda. Ha hûn yê yê Kembel wî. Erê Seyda Seyda ez ê Kembelî me. Ser çava tu yê key Kembel û? Em ê mirayî pekan e Seyda. Ha ser çavan û sen. Erê al qerepê çê Ser gulê cennet. Böyle 14 sala mam al qerepê çê. Ser çavê te ser gulê cenetê be Seyda. Ev Seyda peki ev yekî mamê min tego erê. Yekî mamê min bi yeka Yunan ra zewiciye. Û niha niha li vê derê ne bên vê derê tên vê derê û miletê me wê naxwazin ecaba Seyda tu dibê ji bûna vê pirsgirekê me a ça bike ça wî çi şeklî baş e? Yani çile wê naxwazin? Ya wê naxwazin divê tu ne ji dînê me yî tu kafir î falan fîstan û ê ku tîne jî qurmamê min e. Belkî tu nas belkî tu nas belkî belkî tu tu nas bikî kurê Hacî Şemsetîn e. Belê. Ya vegan zilamek. Ereb ketê tu zanî ne se Seyda? Belê belê zon alikin dinas dikim belê. He a qurê Hacı Şemsettîn e. Belê. Vega pîrekeka go fillah bê xwedî kitab bê yani yan fillah bê yan Yehudî bê zilamekî Müslüman kare pê re bizewicê. Zilamekî Müslüman kare pê re bizewicê yani. Nana pîrek meşte neda fehmkirin. Pîrek dibe ez ê pê re bizewicim. Mesela em qarçî ne. Pîrek dibe em ê bi ê filan re bizewicin. Pîreka Müslüman dibe ez ê zilamekî filan re bizewicim. Erê erê Seyda. Îja em jî li qarşî ne. Çê nabe çê nabe. Ka bisekine lo min got. Te got kurmamê min te got apê min. Te got apê min bi keçika Yunan re. Apê min e. Qîza apê min e. Ha, qet'iyen çênabê. Ya bisekina. Pîreka Musliman li ê kafir nayê mehrê. Çênabê, nayê mehrê. Ya çawa ye bi qîzeka Musliman herî yekî kafir re? Min got qey zilamek, zilam Musliman e diçê bi qîzeka fillah re dibê ez ê bizewicim. Na Seyda, mesela belkî te bizan vijî te dî filê Midyadê heye Seyda. Ey ey. Filê Midyadê işte dikin filê Midyadê. Ya çê nabe pîreka Musliman ha guhê xwe bide min û pîreka ku Musliman bê bi yekî kafir re nikarê bizewicê û xilas. Em jî li qarş em jî li qarşî ne û em jî naxwazin. Ya tu ku va vê kafir dîtiye ya? Tu ku diva vê kafir dîtiye? Çilo hevdu nas kirina. Ew ser vê ser vê sosyal medya Instagramê da wê dîtiye. Kal ku derê wê dîtiye? Ya ya ma dêw bav mezine dînê xwe nas nake ya ma dêw bav heyra bê çê nabê çê nabê yekî musliman bila bi yekî musliman bizewicê kêr nayê qetiyen qebûl nekin. Bavê wê diya wê bila qebûl neke. Birayê wê bila qebûl neke. Çê nabe yani nayê mehrê nayê mehrê. İşte aile jî divê em ê wê red bikin û em ana mesela. Ya red med çê nabe. Dev ji redê medê berdin. Em nayên em te pêr bizin û pêr nazewicî û qediya çi. Peki Seyda Merva îro tu tu ez xulamê te me tu yekî alimî tu yekî xwendevanî tu alimî tu ji me çêtir bîlgiya te ji me çêtir heye û tu ji me çêtir jî zanî. Ti însankî geriyayî, ti însankî li camiyayî, ti însankî mala xwedayî, ti însankî qencî û belkî ti li ba li ba ba dilê min belkî ti faqlî wî li belê ti li ba Rebbê alemê ti faqlî û seyda mesele ev heye ez ji xulamê te me ev niviş miviş merivan Bisek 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 ka bisekine ez vê bersivê bidim. Xetîce xanim te gotiya zekat bide feqîr ne musliman jî bê tişt nabê na wela zekat ya feqîrê muslimana ya zekat li kafira naçê ha tu ji malê xwe ê şexsî tu ji malê xwe tu bidê kafira çê dibê lê malê zekatê zekat li kafira naçê zekat li feqîrê muslimana tenê diçê zekat li kafira naçê ha wekî dî ji perê xwe tu bidê kafira Cîranekî tê kafir hebê feqîr a, alîkariyê pê re bike, xizmetê pê re bike. Lê ne ji perê zikatê, ji perê xwe. Belê tamam îdî hevalê Azad kerem ke. Ev Seyda ana te behsa zikatê kir ez ana bêm ser zikatê jî. Ev mervan niviş miviş bike niviş gune ne yan ne gune. Wela yekî me Ya niviş pûç lo pey nivişta nekeve feyda nivişta nîne dev ji nivişt mivişta berda. Peki Seyda ez xulamê te me. Tamam min got nehêlin ya ji vê ji vê ya ji vê keçika ji vê keçikê re bêjin heyra bê mizina. Li gorî dînê İslamê qîzeka Musliman nikarê bi yekî kafir re bizewicê û xilas. Vê kafir divê ez ê bibim Müslüman divê mesela ez ê bibim Müslüman ez ê bêm Tamam bila ewil bibe Müslüman. Tamam bila Tamam bila ewil bibe Müslüman. Bila kelîma şehadetê bênê. Yanî kelîma şehadetê wilo bawer bike mana wê. Bi devê xwe bila bêjê û bi qelben jî mana wê bi zimanê Yûnaniyê bê çi ya. Bila bidê fêmkirin ku ez bawer dikim ji Allah pê ve ti îlah nînin û dîsa bawer dikim ku Muhammed Resûlî wî ya û Îsa pêxemberê Allah Teala ye, Îsa ne kurê Xwedê ya. Îsa ebdê Allah Teala ye û ne kurê wî ye. Vêga filah dibê Îsa jî Xweda ye, dibê Îsa kurê Xwedê ya. Ya welhasil bila herê cemêkî malakî zana û tercüman jî li wê dirê xweşik jê re bêjê bibê musliman te fêm kir û îdî bila pê re bizewicê. Tamam. Peki Seyda îro mesela dehev yetîmê me hene Seyda. Dehev Ê. birakî min birakî min va de sale li Hindaye Hindaye. Û Belê. ez te re bêjim pîreka wî jî va de sale ew jî Hindaye. Dehev yetîmê min hene. Ez îro zikata xwe ez nadim xelkê xerîb. Ez zikata xwe didim va yetima ev qebûl dibe ev çi şeklî ye ev çi Çend sazî ye. ya ew yetîm çend salî ne çend salî ne? Yek xulamê te ve 8 salî ye û ê dinê jî keçik 14 salî ye seyda xulamê te vin. Zekat li zaroka naçê. Zekat li zaroka naçê. Tu mecbûrî wa zaroka xwedî bikî. Ew keçik biraziya te ya. Ew heta mêr neke tu mecbûrî wê ma bavê wê tune yanî kalê wê nîna. Kalê wê heya. Tamam welhasil xwedîkirina wê keçikê stû wede ya. Xwedîkirina wî yetîmî wî zarokî stû wede ya. Hûn mecbûr in xwedî bikin ew û ji xwe zaroka zaroka zekat naçê. Tu nikarî zekatê bidê wî zarokî wê keçikê. Ew keçik ew bibe çend sal bibe 20 salî jî heta mêr neke xwedîkirin stû wedê. Hûn mecbûr in wê birazîka xwe wê keçikê hûn mecbûr in xwedî bikin hûn nikarin zekatê bidine wê keçikê. Hûn nikarin zekatê bidine wî kurkê jî ew kurik jî zarok e. Zekat li zaroka naçê. Belê Seyda. Tamam çê nabê zekat. Dibazê zekatê bidime wa çê nabê. Peki va fitrê xwe Seyda ez fitrê xwe jî didim wa. Çê nabê fitre û zekat. Kuro eynî fitre û zekat li zaroka naçê. Ew birazîkê te xwedîkirina wan stû te de ferz e. Tu mecbûrî wa xwedî bikê û tu nikarê zekata xwe bidê wa. Û zaroka ji xwe qet û qet tu nikarî zekatê bidê zaroka. Zekat û fitre li zaroka naçin. Ma heta niha we ji mela kî nepirsiya? Walla Seyda hinkî mela divên qebûl dive divê sonuçta îro. Melayê ku bê bêjê ne wirê ne weke wî ya. Mele camiya me divê qebûl dive. Çê nabe bêjê jî çê çê nabe. Qat'iyen. Xwedê pêxember ser razî be. Çê nabe çê nabe. Xwedê pêxember ser razî be Seyda ez xulamê te me têm dest piyê te. Estağfurullah ser çavê min. Rehma Xwedê dê bavê te wellahî ne kêfa min zehf ji te re tê Seyda ez xulamê te me. Estağfurullah. Ez dev têm ez dev têm binê piyê te. Estağfurullah sen nane wilo nebêje. Xêra xwe li me dua bikî Seyda tu xêra xwe li me dua bikî. Belê de Xweda alîkarê me be. Duayê we ne. Belê Xwedê şana ser çavê min. Seyda îja ev çi min ê Seydayê xwe bipirsî va ya. Ya ana Seyda mesela Recebê me. Mesela Recebê me hinkî giran e ya ev anca Seyda tenê ev bikim Seyda ra bêjim. Çi ya? Çi ya? Ya meseleke heye Seyda ew ya hebikî wisa qarişiq e Seyda ez çawa Seyda serê wê veke serê wê veke serê wê veke. Serê ya serê wê mesele ez çawa Seyda ya rabim ya ez ku derê derê me vetkim niviş tê dane Seyda. Îro huzûr di malê de nemaye. Huzûr di malê de nîne. Ew ne tişt. Te ji wan nivişta ama nivişta got te dît bişewtêne. Ti zerarekê nadê te bi zina Allah Teala. Bişewtêne babêje. Ji wan netirse, xwe netirsêne. Te bi ji wan berde. De baş e. De na xwe xwe bêştir xwe dê rakin. Tişkî nê ji Seydayê xwe re bigota ev Pekî Seyda ez xulamê te me di rojîtiyê de. Di rojîtiyê rojiya Remezanê. Mesele îro însankî ez îro li ser xwe bînim ziman ne geleke me ser xelkê bîne ziman ser xwe bînim ziman ev meriva serê sibê bi helal ema êvarê bi helaliya xwe ra rûnê. Tamam tamam min fehm kir tamam ana zilamekî û pîrekeke ku bi cenabet bê Êvarkî ji xwe re bi cenabet in û xwe neşîştin heta piştî melayê sibeyê heta piştî îmsakê karin yanî rojiya wan xira nabe. Rojî xira nabe yanî piştî îmsakê re bêhna xwe re em ê xwe bişon hê ku roj derneketî ha. Yanî deqenin mêja wan li wan neçe. Hê beriya ku roj derkeve bila serê xwe bişon deqenin mêja xwe bikin. Yanî serê xwe qet û qet jî neşon. Serê xwe qet û qet jî neşon rojî xira nabe. Rojiya wan xira nabe lê belê pê gunehkar dibin. Pê gunehkar dibin newsa Seyda. Da baş e tiştekî dibêjê. Razî be. Wala em Seyda ez tu Seyda xwe bêjim wala. Sorî gelek in zanî. Na her carê bila mêne hinek yanî hemû halo işte tenê re çê nabê. Tabi tabi Xwedê pêxember ser rastî ve ez xulamê te me seyda ez dertêm binê piyê te paçî dikim. Malum hinek dî dirêjê de ne yanî halo. Alo. Seyda merhaba. Merhaba aleyhi ve sellem. Çawa Seyda? Baş insan. Qet xuya nake me şaşika te dîtibana. Ha. Tamam xuya kir. Allah madê Seydayî xweş a. Eyvallah madem ne hoş elhamdülillah. De Seyda tu pirsê me nîne hema kêfa me ji te re hat me got min te re ji te re. Xwedê ji te razî be tu ji ku deyî? Aa ji wê torê me li Batmanê dimînim. Tu ji torê? Ha. Ku da torê? Hezexê. Keviya xirabê ripin. Vay ser çava. Serû çav neyşin Xwedê ji te razî bê Seyda. Ey te jî. Pirsê cemaetê hemû Seyda bike. Wana civatê ne. Eyallah min jî hal û newt bû ka min bi Seyda re axivin me got de baş e. Ser çava ra ehlen we sehlen. Seyda me pirsek ji te kiribane. Ka bêjin kerem kin. Ev mehra koçera û dêmanya dibê? Çi? Mehra dêmanya û koçera. Ma nabê ma qey ne Müslüman in. Ê ma koçer ne Müslüman in. Ma De baş e bila nîsey de baş e. Da haydi saçam var Ey selamet. Ale ale. Yay temaşevana em kêdî bêne weşana zindî. Xwedê vayê dinê ez nas nakim. Ka bila ha ev Salih werî Salih. Alo. Kerem kam. Çawanî Seyda tu baş î? Baş im yani sabê hûn baş im. Rehmet dê babê te. Gelo min ê pirsiş te bikiya. Kerem kam. Gelo em xwarina miriya em şuna bidê insana em dê heywana dê kitka dê dîsa yani ev xêre qebîl bi. Yani yekî xêrek Em aniya dê çîga mesela. Xêrek ji te re xwarinek aniya xêra miriyê xwe û yê tişta ku te xwar xwar yan jî te nexwar tu dê mirîşka û tu dê kitika û tu dê heywanata newno tu dê çivîka teyrika. Te xelet fêm kir Seyda yani em didîn heywana çivîka mesela kitiga tiştê werê em em yani em şona re giş insana re em retîş heywana re. Kanka. Barış. Hevalê Barış. Barış. Barış nehat. Esmî de Qur'anê. Ame Seyda. Selam kam. Merhaba başlara. Ame Seyda. Merhaba ve selam. Baş inşallah. Baş ne sami on baş. Sağ ol abi. تقصي نفس تابع تذكر سيدام Am ji midyat Islam başlara tişêrin amo. مرحبا Ve seçavane ve selam. Aleyküm Çavet selam. azab inşallah. قمنا ما تسكت يا ولو مقول تبارك مقول اسكت يا سيدام والله جوامر كي بدوا Ee, مقول قالوا اسكت يا سيدام ما مقول قالوا مقول جوامر كي Azi بدوا Halili ma. Azi Halili ma Halili. سرج على الشيخ الشيخ خليل هيا الشيخ كي بدوا ابو بلي Evet. Baş ya mo inşallah duruma tam bir Seyda. Ona bak ya mesela un midyatı çi işitkin. Am taksi cinamo. ناج دوراق تذكرن Ha, duraqi. Am ji vê de xetta de bara gotem tê de seta amo. Ee, Xude şon azı ya. Xude tamam midyatı şinema ya. Çima amo çavanina ya. Vallahi mon ya Amerikan mon midyatı. Hayra avan turist murista u qize ma u xorte ma ji turista xiraptir buna. Yani midyatı bu vaka Marmaris'e Bodrum'e. Ve wanın و هنا وات دبر مبرق و تديت او چن او تاريخي دبر هنا وايد جوا بيركه هوت و تازي و بني اتكا والله مون كاري قبضه خو بابي شي يا تنكاري هاري لقن تكي يا تنكاري هاري مدياتي تنكاري شخو مدياته بچوكا ويدي توريستي دنياي ويه غريب جي ويه ملتي ماشي ايه ورن مديات جي وسري آويشي خدي حرميه امي بهانا مدياتي ئەوە پیرەکە وێ وەرن ئەوە زلاما ڕۆت و تازی دوات دارێ لە قونتەکێ خوانێ بخوێ مدیاتە بچووکە قەیسێ چا لە قونتێ وێ یانە تو چی کیژان لە قونتێ زلام و پیرەک ناو هەفدە وا توریست موریشتا تێن و ڕۆت و تازی ناو هەفدە یا خودێ Amo. اشتامێ دەکەت Ame Seyda. Veca mara Ey. swar bin, mara swar bin ulo cilaner و müsaitin. Am lo amezenin günah ne günah am çağın hayra am çağın. چاوانە گوناهیا چلۆن چاوانە گوناه Ame Seyda nasıl ceme nasıl ceme ev diyelim am lo amezenin. والله حرام الجناه. لا Asıl tuya Seyda asıl لا ما ما حافظاه خدكن هم حافظاه لا، الوانه مزينة. ايه گۆل وانە مێزێنن لا لازم ما شلون Ame Mesela- Seyda am çağın. هایرا مێزنە حتا دو قروش پەرە مێزنە ئیبراهیم گۆرتیە پەرا تێنن هایرا حتا دو قروش پەرا قەزانج دکن ئێدە ئیدی ئەو قا پیسیتیا گۆ بەلا دکن و وێ ڕوتبوون و تازیبوونی نۆرمال دنە نیشاندان وێدی قیزێ مەژی و خۆرتێ مەژی ژوا دەعلمنە وێ بێناموسی و بێئەدەبی بێحەیایێ ئێدە ئیدی وی گونەیژی کالە حەسێب کە بێ چقا گونەه ئەمە تێبێ مامە هەرچ پەرەیە و پەرەیە لا خبرات يعني انا حفظت كلمه وده سرê avê jî serê avê li Misêbînê yanî tu nikarî herî hewlo text bi hevdû bene û li wî alî wî alî avê text in. Way dî wa pîrek û zilama nav hev da. Way dî ew kemaçevan wa kemaçevan wê werin wê a têrxwarîne û têrfilanin û têrperene wê ji warin kemaçê bixin wê bikevine govend û reqsê da. عازنا هي كسي كسي شو الناس كما اخذت على كي حفظك شي جيب كي هو بويرن Ay Ame Seyda. oğlum. Ya ma got ame çiş tepirsin. Bêjim. Ame Seyda ya ma heş kaçık etkin tamam ew ji hejmat ki. Ee, بس bavê bavê neke daha git beçon ya me çawa kin. Te çok xwestiya. Ha guna. Roz nadim. Are go xaw neke mozun hay na ki hayra hawlo gotiyam nadin. Net mesele ya. Ya mesela Mesela ne olur? Gelî dêw baba carê zarwê xwe. Wilo nekin. Nekevine gunhê zar we. Wela xweha wê ji wê meztir heye û nizam çilo ye. Ê bila her kesekî nesîbê xwe. Kengî nesîbê xweha wê ya mezin hat bila werê. Ê niha nesîbê wê belkî ewa mezin belkî ji binî ne zewcê. Ê belkî Allah Teala zewac nekiribê nesîbê wê. Ma tu 100% zanê ku keça ta mezin wê mêr bikê. Belkî nabê nesîb. Belkî heta mirinê nezewcê êdî tê va xwehê wê jî tê va Xweyê wê jî tê li hêviya wê dagirê wê de bişewtênê. Ew ne ti mesele ya. Ya kîjan qismetê qismetê kîjan keça te hat got zilamî qenc bê, baş bê, dîndar bê, ne eware û serserî bê keça xwe bidiyê de xilas. Hayê min çavê te xwar amê seyda. Ya ew ştexaliya te got te cûj bavêre jûlo kiriba na ha ba baş ew bû. Na na hara dîsa bixwaze bi xweşikatî. Erê. Hara çend cara herin bixwazin û xweşik bi serê wa bêxin bila hinek camêr vê gotina ku ana min gotî wilo şîret mîretna li bavê wa bikin. Heyra gunê keça xwe neke stû xwe da. Piştî ku ev kurik ne eware bê. Ana ewaretiyê te hene ewaretî. Na ya çok na amê seyda ewarê çi qurbana çavê te wellahî em serê îşê xwe na. İçkî qumar içkî qumar falan içkiyê bi qumarê te amel dikê. Na na cigarê jî nava xwe namê seyda cigarê jî. Aferin tu li mêj dikê li mêja xwe rojiya xwe. Çok şükür çok şükür elhamdülillah ya Rabbi. E tamam. E dena xwe heqe ku bidê te. Anê heqe ku bidê te. Amê seyda nasê me nas dikin digo heyre na warê kurekî baş e bavê dibe illa billa na. Dizin malê hilmê. Tê malê tê çikê jî ma. Î neheq e neheq e. Abi işte ka wara be cewara ka be çıkın em nizan em çawa kin amê seyda. Da ev çend yani tu çê dixwazî? Eva du ahê carge me xwaz carê ka bû. Oho min got qey tu dibê 100 care çûma. Hele ka 100 carî hera. Carek ya bo carekê. Bunu ma bi carekê ma dermana ma carekê çê nabê dem. Amê seyda ma carekê go na ma me çıkın da amê amê du amê du çi mona xatirê tasiya jî. Ev ji kengî ve tu ço xwestiya ev ji kengî ve ya. Berî niha du heftî çêbûn. Amê seyda ev sê sala pêre tiştexinin. Kura herama herama tu çima bi sê salê te ne tu pêre tiştexinê herama. Bisek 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 bisek. Ev sê salin tu pêre tiştexinî. Belê amê seyda. Hûn bi hêviya zewacê hûn bi hev re diştexilin diştexilin û nebû nasîb. Vê bû ke li hespêya lê kes bisekina. Vê bû ke li hespêya lê kes nizanê nasîbê kê ye. Welo bû ke li hespê jî bê garantî nîne ku bibê nasîbê te. Erê. Û peyra nebû qismet Erê. çê nebû. Ê de îdî ew kesê ku zanibin ku vaya avaya ê ku zanibin ku ev sê sal in bi te re bi te re diştexilê îdî kes nema qîma xwe wê keçê nayênê wê çilo çêbê. Ê baya em çi dixwazin bavê Ava nebû nasîb ya bisekina ew keçik nebû nasîbê te û ev sê sal in tu pê re diştexilê. Ê ya ev sê sal in te jê re ştexalî gotiye wê ji te re ştexalî gotina yanî we her tişt sirrê xwe we ji hev re gotiye. Ê siva bû nesîbê camêrekî dî. Bû helaliya wî bû jina wî. Ê ka êdî wê çawa çêbe ka êdî bifikira ew ştexaliyê got sê sala we ji hev re gotin û we plan kirina û henek û menekê got we ji hev re gotina û xeberdan û civata got we ji hev re gotî. Ya li çekî zaf qirêj û çepel a. Ê abê seyda me hejê kir em diştexilîn wek însan em çi dixwazin gerek em bidine me heyra. Ya Kolo neştexila pêre neştexila. Ya here here bixwaze xilas. Here 100 carî bixwaze. Ya sedî jî neda wê çawa kir. Ka hele ka te hele sedî xwe bicerbêne. Hayır hayır çê nebû. Na haydi oğul beştera. Ay hay hay mesele ke. Naka haydi xatirê te. Mesela gelî temaşewana, gelî keçika, şîreta min wa. Bi kurika re neştexilin. Wê kurik bo re xeber dê mêze sê sal. Ev sê sal in wê hûnê bi hev re xeber din çar sal. Ê hineka pênc sala bi hev re xeber didin. O êdî wek jin û mêra o êdî dikevine ber. Na wela jin û mêr wek qasî bi telefonê naştexilin. Beriya ku bibine jin û mêrê hev xeber didin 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 lê ku piştî ku bûne jin û mêrê hev êdî bi hevdu re naştexilin. Ê de êdî siva nebû nesîb çê nebû. Xwedê êdî nema kes qîma xwe bo tênê. Ew wî kurkî dev ji we qera çû keçeke dî re zewcî. Ew derdorê we hevalê wî ê ku we nas dikin ê ku û nas dikin. Nayên we naxwazin yê bê wela ev keçika 5 sala filan kes were maye. Yê bê ev keçika hinê 5 sala filan kes were ê çilo çêbê. Heke nebû nesîb. Vê bû ke li hespê kes nizanê nesîbê kê ya. Hate dît çê nebû. Ê û welew çê bibê jî. Ê herama ev 5 salê te ne tu guneha dikê. Tu ew her du hûn guneha dikin. Ka êdî siba zarokê we çê bibin. Wê çi xêr û bereket ji wê zewacê zarokine salih wê derkevin. Zarokê salih êdî çê nabin kî. We temelê zewaca xwe we li ser heramiyê danî. Temelê zewacê li ser heramiyê we daniye. Ay bila kim were kim were. Edîp. Seyda merhaba Seyda. Ay merhaba ne mesele. Hat çawa rahat Seyda. Başın canı sağ başın. Seyda ze pirsek meşte hey Seyda. Kerem kan. Yani te video xwe te go tembûr heram û em jî xwe li gurbetê ne em tembûrê dixin na em sebra xwe pê tînin ev tembûr çima heram Seyda? Ayna ev kilam û stran ev şerqî ev sanatçî şerqîcî dengbêj û hozan û hunermendî meslekeke heram e guneha Rabbê alemê yasax kirî gotî însanî ji lê derketî li pey wa diçin Hemû xeflet e û însanî ji zikrê Allah Teala meşgûl dike û ew kilam û stran tev tiştê fehş û çepel in û tev tiştê genîn e û însanê ku wî meslekê bike însanê ku bi wê meslekê ve meşgûl bê mîjiyê xwe dadigire ji wa kilam û stranê heram. Çê nabê tembûr na tembûr necaz e dev ji tembûr sebra xwe piçekî dî bêne. Ha carê li ser înternetê Wa li waza guhdarî bikin, li Quranê guhdarî bikin. Sebra xwe bi Quranê bênin. Çima hûn ê sebra xwe bi şerqî merqî ayênin? Ya rast rast em narin daweta wek tu dibê em fahş nakin xwe em ji xwe re sebra xwe pê tînin em stranê wa ji dil Çê dibê. nabî. Ay, ay. Subhanallah. Eda sabra xwe pê bênin. Ne hûn ê bimirin. Ew keyf ew keyf tev li we bê jehr. Seyda merhaba ji te re. Merhaba seçama. Çawa tu baş î? Baş im. Ya ana hinek ji te dibên Seyda hinek ji te dibên mela tu Seydayê tu melaya Xwedê ji te razî. Tamam hasil tu wî. Waca asıl azim nabe asıl azim Seyda Xwedê ji te razî. Ana tu Seydayê tu melayî tu min dixwast em wê nas bikin lo. Ama ama tu bê çi asib las. Tu çawa yî ca tu baş î şela xalê Seydayê delal. Baş Çi dikî? Ya qismetê te Ola baş em Kamil vê dirê em jî a tê me dibînê bê em çi dikin tê dibînê. Ya qismetê te tev ser pîrekan e, qismetê te tev ser qîzikan e, qismetê te tev ser ewkênê îçkiyê ye, qismetê te ser tembûrê ne. Wallahî em nema zanim ê kîjan qismetê te serê xwe kin. Tu zane em nema zanim ê kîjan şîretê te têxine serê xwe. Ku em bidin dûş ev qa tiştê ku tu dibêje demekî ew qa dîn fire ye ev qa dîn fire helo tey dînê dîn fire ye. Kes nizane bê ka dîn çawa dimeşe çilo dire çawa dibe kes nizane ji xwe da pê ve. Mana dîn fereyê mane wê çi ya? Yani çawa ji te re bêjim ez qurbana Xwedê bim evêga yani dîn yani hezar ew kê wê hene yani mesela cîna mesela hinek dibe ev tişt helal e li virê dibe heram e li cem cîna mesela yani qurbana Xwedê Na na yani cem mana wê ne awa mana wê ne awa dîn fereya mana wê ne awa tu her derê weke lastîkê derayê tu bixwazê pê ve bikişêrê mana wê ne awa. E mana wê Dîn. Medine mana dîn feraha çi ya? Yani tiştê zêdê qeweta tel te nake. Tiştê zêdê qeweta tel te nake. Mîsal yekî got nikaribe rabûkirî li mêj bike dibê rûniştî li mêj bika. Yekî nikaribe destmêj bigire destê wî seqeta avê lêkê wê birîna wî zû rehet nebe dibê teyemum bigire teyemum bike. Dibê teyemum bigire. Avê bi teyemumê bigire. Ji dêla avê tê teyemum bi axê tê teyemum bigire. Pîrekeke bi hemle bê, bi şîr bê, nikaribe rojî bigire, dibê rojî negire pey re qeza bike û kefaretê xwe bide. Mesela ava barê sivik e ha mane wê ew a. A tamam ez jî ji te fehm yanî ew qurbana Xwedê min dîn fireh yani ti kes ti kesî ji dîn tam fehm nekiriye. Çilo me ku tam fam nekiriye va Qur'an û sünnet na wala me fam nekiriye çilo me qurbana Xwedê bim yanî ti insan ti insanî ti we fêm nekiriye ya we fêm nekiriye ê go xwendiye fêm kirina ma û naxwênin weke yekî go neçûbê mektebê va ixtiyarê me go neçûne mektebê weke va ixtiyarê me go Carekê demakê demakê te behs kir te fîdyok çêkir te go ê go şîrê pîreka xwe bixwe helal e ne wilo. Xalê Seyda. Ay, o deka behsa şîr bigire lû. Dev ji şîr berde. Müsaadat he, müsaadat he vega çek işte pirsim. Müsaadat he bî. Müsaadat te bî xwazî em qapat ke jî. Bes ez ê tiştekî tenê ji te pirsim. Çikî beradayî naştexilin. Yani zamanekî vay berê fetrakî te ew vîdeo çêkiribû te digot ê got şîrê pîreka xwe bixwî helalî. Rast e helal e. Bi çi bes bi çi hawî helalî xalê Seyda? Bi çi hawî helalî? He? Me got bi her hawayî helal e. Na bi her hawayî ne helal e. Saca Oğlum xalê tu Seyda. malayê yan ez malama? Ya ez malama ya tu. Ya mala tu yan ez im. Te ereba xwe dibê sanayiyê. Sanayî tamîrcî dibê halo ya. Tu dibê na wele newloyê. Ya wekî ku newloyê te li mala xwe ereba xwe tamîr bike. Çima na xwe tu tênê sanayiyê. Tu çê textor textor dibê wele êşa te ev e tu dibê na wele ne ev e. Ya wekî ku tu textorî ez dibê îlacê te ev e tu dibê na we. Ê na xwe te here. Çima na xwe tu tê vê dirê textor û qistexanê. Wekî got tu textor î, wekî tu tamîrcî, tu qilîma xwe tamîr ke, tu telefona xwe tamîr ke, tu ereba xwe tamîr ke, çima tu çê sanayî û tamîrcî? Ez bê helal ez bê na wala ne helal a. Ya wekî got tu mala yî. Ya tu çima ji min dipirsî? Ya tu mala yî yan ez mala me? Ey de kavayê hala ez ez tê çi ware bêjî. Allah Allah. Çawa çê bû ya. Ew. Kam be ji mal disteynin ya. Here bixwêne ser çava tu jî me mala. Ay. Hemû kes mala ye. Hemû kes mala ye. Ya hûn hemû kes hûn ne tamîrcî ne. Hûn goreva tamîrciya hûn dine tamîrcî. Goreva terzî hûn dine terzî. Goreva textor hûn dine textor. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Ya hûn ku dê bebûne mala. Hemû kes bû alimê dîn. Hemû kes bi mala re mücadele dînî dike. Ha telefona min. Derket ser goma derket ser goma seydayê meleyê. Aleyküm selam. Min jî danî min got. Ma jî ne Ez dibêjim a xalo. Kerem kan. Ale ale bêjim. Ya çilo zamanê te nîne tu serê xwe bişûyî? Çawa zamanê te tune? Ê. Ê de saeta xwe eyar ke zû şiyar biba. Ma tu mêja sibê nakî? Ha piştî mêja sibê tu bi cenabet dibê. E, tamam e, e, fırsata te heye heta nêzî nîvro ma dera got lê çê da e, piştî nîvro nehêlin mêja te nîvro te hê nebûye esir e, serê xwe bişo deqena e, ma ji şeveqê heta saet dora yekê dua siya hê beriya esrê hê got melayê esrê bang nedaya e, serê xwe bişo deqena te mêja xwe nîvro bikê û tamam. Erê kengî fırsata te çê ma ma av nîne ya ma dera got çê ma. Erê erê çê dibe çê dibe di tuwaletê de ser şiştin çê dibe. Erê erê destmêj jî çê dibe cenabetî jî çê dibe di tuwaletê de dikarê destmêja xwe jî bigirê dikarê serê xwe jî bişiwê ferq nake çê dibe. Ey. Ey. Ya ew ew ne necis e ne necis e. Menî ne necis e. Menî bi cilê miho ve bibe li mêj tê de çê dibe ne necis e. Na na ne ne weke mîzê ye. Heçî mîz e necis e. Bi şalê te ve bibe mêja te çê nabe. Lê menî paqij e tahir e. Bi te ve bibe ne hewce tu şalê xwe bêcemê xwe ne hewce tu bişwî. No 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 no. Arê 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 tebî wî cilî dikarîn mêja xwe bike. Na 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 na. Na na kuro paqij weke ya wan weke tifat e weke lîkat e. Yanî ne necis e ha tamam qirêj e çepel e yanî lê ne necaseta weke mîzê û xwînê û edabê û îltîhabê mesela îltîhab, edab, xwîn, mîz, rîx, zelq evane necis in mêja te tê de çênabê. Te vê bikin. Anê. A tê serê xwe bişwê û şalê xwe neşwê jî çê dibe. Erê erê. Ha û gava av nebe tê teymim bigirê xwe bi teymimê xwe tahir bikê bi axê tê cenabetiya xwe ser xwe rakê û temam. Nayê ser çavê min e. Oğul ser çavê min. Belê gelê temaşewana qise nemezene telefonek yekî sualek kir. Cana tiştê hal û tê serê însanî divê ku ho bipirsê dînê xwe bielmê. Afiyet be afiyet be. Kêfa vêga Kêfa mijê tas kertê. Belê. Vêga menî ne necisa. Yanî çilo ne necisa? Yanî bi cilê te ve bibê li mêja te dibê. Weke lîkê lîk. Maana lîk, lîka te bi te ve bibê, belxema te bi te ve bibê. Ma qey tu nikarê tê de li mêj bikê belê. Lê ku bezê lîka xwe kime devê xwe de êq heram e guneh e. Bezê lîka xwe bixwim. Yanî însan e ku bezê lîka xwe bixwim. Heram e. Yani tu nikarê bixwê. Heram e. Êq e. Xalo ew ê han derkete ji ter go ji ter gote ma em nima tişkî ji te fêm dikin. Ê te cewaba îna nedaye te gotiba ma ne te ayetê Xwedê Teala tefsîr dikî gişî. Ma ne ev giş ev giş di Quranê de ne tiştê tiştexil hemû ji Quranê ne. Ê belê. Ew ew ê te ana ew derxistibû. Te ew avête talî. Ya ez bê helal ez bê çilo heram bê li gorî min ne heram e ne helal e. Ê ya ma tu mala yan ez mala me. Xalo ew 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 Suret el-Araf hey Suret el-Araf ayeta Ê Suret el-Araf ayeta çenda? A ayeta 188. 188. Gaz derxim bisekinim. Bismillahirrahmanirrahim. قل لا أملك لنفسي نفعا بسكنة 188 آه. سورة الأعراف Haydi dünyayı Haçir abi Fakir û şeyx û axa bê Ji vir min xilas nabê Di şewq û her di xerbê de Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Ayeteke za balkêşa. Xalo ez ê Rabbi silavê Alemin dibê ez ê dibê qul te bibêje ya Muhammed. Ha. Qul te bibêje. Selam abla. La emliku li nefsî nef'en ve la zarren. Ez ji xwe re nikarim bi dest bêxim ne feydekê û ne zerarekê. İlla maşa Allah, illa tiştê ku Allah Teala derheqê min de xwestî. Bê Allah Teala çi menfîat ji min re xwestî ew e, çi zerar xwestibê ew e. Welew kuntu a'lemul geyb, heger min bi geybê zanîbana, Lesteksertu minel xeyr. Min ê zaf kirbane ku dunya menfîeta dunyayê min ê zaf ji xwe re bi dest xistana. Wa ma messeniye sûo û min nedişt ku ti carî bela wine serê min. În ene îlla nezîr we beşîr. Ez nezîr û beşîr im. Ez kafira ditirsênim bagirê cehenemê û mizgîniya cenetê dime bawermenda ez beşîr û nezîr im lî qewmîn yu'mînûn ji qewmekî ku îmanê bênê. Belê hevalê Emre, Emre kerem kan. Çawanî Seyda? Ay baş im can sabit çawa yî? Keyf hal? Wala baş elhamdülillah selamet. Valla min carê em sohbetê te dîlemî dikin ev ixtiyarê me diya me wa te din Tirkiye wa tine. Em carê ji te re canlı yayın tine em cana YouTubeê ji wa re vet kesê de seh û ezê te xweş in. Ê baş e qenca aferim wala hûn baş dikin. Ha wala ixtiyarê me hene te dî fêm nakin Tirkiye wa tine ma tu gora dilê wa lê dixe. Tu baş dikin. Em got Seyda em em esnaf in te dî el Batmanê digerin. Arê. Bûye adedek ev sûd lo hema walla û walla te dî wilo ev çawa ye Ya awa bi serê ziman got bû adet ketiye nav ziman de û ne sûnda. Lê got tu bi virra sûn bixwê bi virra. Mesela te te ne mesela te bîsta nekiriye tu dibê wellahî min bîsta kiriye. Ê virra. Ya nebêje min bi çiqasî kiriye te ne cihê de. Bê eyra min ez bilqasî difiroşim. Tu dixwazê bikira tu dixwazê nekira. Û bide seyda em îşê zêra dikin ev îşê dikanê zêra. Arê arê. Te dî hinek hene mesela zêra dikirin. Te dî mesela em bê bazinek kirîn te dî bazinek 20 milyar kir. 10 milyarê we hazire 10 milyar ne hazire zêr ne ne alim dibê heram e gerek e hazir be. Ya wan got wî perê bi deyn didê min ana ya tu wî perê bi deyn didê min mesela min bazinek ji te kirî min 10 milyarê xwe dan ma 10 milyar ez wî 10 milyarê ez bê weke bi deynê te li min in ez ê 10 milyarê te ez ê pey Fiyeta wê ne beliyê de gîşt be fiyeta. Ma ne ana te 20 milyara da min min 10 dane te ma 10 Ê tamam wilo ew eşya wilo ma zêr fiyet de gîşt be ha. Ji dikanê derket fiyet de gîşt be seyda. A nizan ma ji vî îşî fêm nakim. Hinek mala ji me re digot ku zêr we kirî gerek e perê we li ser masê hazir be ne weke va tiştê dî. A nizanim. Wala cayê seyda em te gordar dikin em çarçiyê ne em Baş e. Wextê me zehf tine wala em ez nabin em ji malê re Ma tu naxwe hûn zêr ma ev zêr wê çawa bê ya ma ev zêr heta kengî ev dolar û zêr û ûro wê biha bin. Ê wala seyda yanî vêga dibê nan bûye 6 milyon seyda nan. Ay no. Heta ku em nan ser çopê bibînin ser va çopa nan hebe nan here daha jî. Wala dizanê ev ya ev Allah Teala ev jî ezabeke teqlîdekî hişyariyê bi ser me de şiyandiya. Wala sihet xweş neko yani. Xwedê hengî em ketine nav guneha da. Xwedê hengî. Were çarçiyê were çarçiyê xek nanê xwe dixwin nîvî davêjne çopê. Ê na ew îsraf namênê ji me re. Ew îsraf wê Allah Teala tifirmikê me re derxê. Ew rûtbûn û tazîbûna nava wa sikaka. Va sikakê Misliman e ku pîrekê rût û tazî derbas dibin weka weka goştê qesaba ku li dikana yanî û ne xema tu kesî ye kes serê xwe ji kesî nayêşênê wê Allah Teala xela û belayê pîs ser me de şênê. A wala ew jî ez bê dibê musîbeta wê seyda ez jî dibê belkî ew. Çünkü yani sav nexweş bûye durumna. Pek dibêjin demê birevne gunda ê hene gunda jî eynî seyda gunda jî. Amanê Furqan. Furqan. Amına Furqan wari. Seyda bi xatirê we. Oğur be ser çavan û sen. Avalê Furqan Xelîlî. Selamu aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çawa Seydayê min dibaşî? Baş incan sana min baş bî. Seydayê min şevê dîtil çenda razayî? Nayê bîram ola. Yanî te di xew de mar, kobra, tîmsah nehatine te dema di xew de razayî bûyî? Na elhamdulillah elhamdulillah min xewnê wilo nedîtine. Te wan tu ya te şanî me da gunê me teva kes tuyê te me gola Seyda tu şanî me dane kezeba me şewitî. Aha. Demezene piçek ji xwe ha jî li vê digerim. Ha derdê min jî ev e. Mezene got piçek xwarine şanî we dikim hûn dibê yaw dilê me çi wê da. Wala dilê min çi Yaw Seyda. zilam însan bê çilo îştaha wî, şehweta wî, xwestina wî, meyla wî bi ser taam û xwarin û fêkiya ve heye. Eynî wilo tamê zilam li ser pîrekê jî heye. Gava zilam bi çav va pîreka dikeve. Pîreka ku ha heta vê dirê vekirî bê û pîreka ku navka wê xuya bike. Pîreka ku wa taytê teng li xwe bike. Pîreka ku wa mînî eteka li xwe bike û de bila were zilamê çav pê bikeve û ti tişt qelbê wî de derbas nebe meyla wî zilamî neçe serê. Ya ma mimkun e ya. Seyda Ew Muxtar te zilamê got ku wa bê tay. ew zilamê ku bê ew zilamê ku bê ev çav wê pîreka rût û tazî dikevim ewa mînî etek û tayt û mayta. Û li weke goşxwir li vî dîwarî mêzênim. Qet tiştek nakeve xiyala min de. Ew zilam ya virra dike derewa dike virra dike yan jî ne mêr e. Milyaketek. Seyda cana ev wextê ku mijar vedibe heya te dît pêl dûmeyekê dikî tu wan davê jî jiyayînê. Ê. Şevê dî min jî digot xwezî dûmeyek hebûna min jî Seyda ji yayînê biavê ta wextê wa tu ya şanî me dida. Erê Xwedê. Subhanallah. Seydayê min vêga xwestina nefsê mesela em bêjin bi rê ve diçim cana ez ji te re jî davêjim ev kesê ku mesela hinek hene bawer bike ez fotrafê wan ji te re davêjim yanî xêra wî gunê wî mesela şexsê min re çi ye hene jin hene bi wan cilan nakevin paşla mêrê xwe jî mesela tûlî mûlî li xwe dikin hemû derê wan xuya dike bawer bike tayt li xwe dikin tu zanî ku di bin de xwe parastin Wala tune. hasil a rût bê Ku rûta rût bê wiqasî tehrîkê çênake. Yanî bi wî şiklî nakevin nav ciyê mêrê xwe jî ya bawer bike yanî hewa tercîh. Bê Allah Teala baraneke kevira wê pîs bi ser me de bişênê. Hasil. Seyda mesela vê de gunê me çi ye? Ha wane mezêna. Ama te tera xeber di mecburin derdê xwe ji te re dibêjin. Tu bi riza xwe mezênê guneh ji te re jî heye. Lê got ne bi riza te bê bê hemdî te çavê te li wa ket guneh ji te re nîne guneh ji warê ye. Ha guneh ji warê ye. Ne carê me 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 muhatabê wan nekê ji mecbûrî ya ez ji bo wê dibêjim. Ya bi riza xwe nemêzêne berê xwe li ane weke eynî wext bê çawa me ho bi çav pîsî bikevê li deverekê li qurçikê li ber dîwarekî direkê de me ho bi çav pîsiyê tuwaletê ku hineka li wê dê tuwaleta xwe kirî bê çawa me ho çav pê bikevê me ho dilê xwe dixelênê me ho berê xwe jê diguherênê eynî wilo got bi çav wê pîreka rot û tazî ket berê xwe biguherêne û dilê xwe bixelêne. Seyda niha tiştekî dî dibêjin mesela Luqman, Dilbirîn em bêjin çend kesê dî ku li ê rût û tazî birênin mesela sorumluxek nayê ser wanekê. Got mele dirênin weke ecêb çêdibe. Yanî nefs sadece bi bi mela re tune. Erê got mala got mala dibêjin bê mala ya dibê qey mala tenê zilam in evê dî ne zilam in evê dî dar in evê dî kevir in evê dî stêrk in roj e heyva yanî şehwet ware nîne. Yanî êwa ewa 24 saet e di nava wa de ne behsa xwe nakin. Ha niha pîreke kolê vê dire canî yayîne pê re waza bikim ho divê mala. Hûn li ji wan re ecêb û xerîb tê. Seyda Xwedê ji miriye te razî ez ê tiştekî cê pirsim ez ê dakevim îşê me. Ev li devê dikana manken hene î çamaşir li ser wa hene. Gune ji xwe yê dikanê re an. Wala heram e Xwedê guneha. Welahî eynî ferqa wa û pîrekê rût û tazî jeb tune ye. Yê wa mankena ne wisa? Wala xwediyê wê dikanê ha pîrek ke rût dênê wê dirê û ha wa mankena dênê wê dirê. Yaw çawa heya nakê fedî nakê ya. Welay dayikê me pîrekê me kurda ê mislimana welay hê jî vanê îxtiyar bin kiraskê xwe bin kirask û derpeyê xwe cilê xwe binî got têlê de dikirin got bila zilam nebînin perdekek. Cilek halo pê de dikirin û da heta ziwa bibê. Ya çawa wa cilê pîreka di nava vîtrînê de û li sikakê xelk derbas dibin wa mankên wa du qetik du qetik potik cilik yanî çilo wilo dikin yanî ya hema xwediyê wê dikanê ya fedî bike ya wa heya bike ya. Wa cila li qurçike dikanê deyna û bila muşterî ku hat Hanê ji xwe re bi dizîka ra jê de û bênê û bila ê ber devê ku dirajê pera jî ê wa cila bila ne zilam bê. Bila keçikek bê ku keçik bi wa muşteriya re muşteriyê pîrek ve eleqedar bike. Ew çê ya û zilam dirajê wa û ji pîrekê re dikê poşet de û. Na jê re vedike ew dike dibêje welê delal im werê delal im seyda em son son pirseke min. A tişekî qirêj e qirêj e qirêj e. Yanî Seyda em ez dixwazim tu vîdeoyek jî li ser wanekê çêkî. Niha mesela em malbatî televîzyonê temaşe dikin. Na na em malbatî mesela televîzyonê temaşe dikin te dî bi carekê re reklamek derket ya ji bo zilama ji bo jina dibêje ev gergedan e ev nizanim çi ye. Mesela ahlaqê malbatê ê civakî jî xera dikin ew nake. Ya wela pîs e ya wela eva televîzyona va reklama av qenalê televîzyonê ya reklama Reklama hava sênîka bidê, ava reklama vê sênîkê bidê, pîrekeke rot û tazî pêrê ti dibê ne reklama vê sêniyê ya, reklama pîrekê didê. Ev weke dikeve pîlana îkincî pîlanê de û pîrek di pîlana yekemîn bîrîncî pîlanê de ye. Ew çi ne tebaxa te de seydayê min? Te dibê çi na? Nokin. Erê nokin. Diranê te diranê te baş in maşallah. Wero min îro anî ji bo ders û îbretê ma te nedît vê sibê min nokê şîn jî nehkê şîn min anî. He te nokê şîn jî anîbûn. Erê vê sibê min nokê şîn jî reklam kirin. Ê wila seydayê min em em ê te guhdar bikin. Em em ê ji xwe re ya dersê em ê bigirin ya îbretê em ê bigirin lê bes xwedî carna ew dûmeyek hebûna me pê dûmê bikira me te jî ayînê bavê te ne te me bavê te. Carna me te jî bavê te. Bo reheta teq tê telefona xwe bigirê ya bas xuya nakim. Dîsa tu mecbûr de sebra min e. Tu zanî wala. Ve zarokê min dibêjin dibê şertekî me ya tê dev seyda berdî ya seyda dev ji te berdî. Wala ez bi zina Xwedê Teala ez dev ez dev ji vî sinetê xwe naberdim. Ya selaw in ez dev ji vî sinetî naberdim. Cana ez cana ez zarokê xwe şer dikin dibê tu hemû zemanê xwe bi seyda re diborînî çima tu bi me re eleqedar nabî. Te bisekina wê rojê wê rojê pîrekek li min geriya. Pîrekek li min geriya do bû. Got zilamê min tê malê Qet'iyen we qet'iyen got bi me re û bi zaroka re xeber nadê. Got kevê qurçikê de û ser telefonê ser Facebookê oyîn hene. Ew weke PUBG. Erê rast e Seyda. Ya got ev çend salê wî na ya goyê werê wî bi du telefona ha ne bi telefoneke te bi du telefona wa PUBG dileyîce hevdû dikujin. Tê herba. Wa PUBG'ya de herb heye. Herbe. Û got êdî pera jî dirazênê. Yanî ê min got ana ew pera ji bo çi dirazênê? Got deqena yanî ew pere di wê oyînê de pera têne razandin. Ê ne got yanî weke êdî tîcaretekê dike û pere ne dî jê re tên. Perê xwe wilo xerc dike pê ji xwe re sîlaha dikirê. Gava pera razênê bêhtir karê di wê oyînê de neyarê xwe karê bikujê. Pera. Ew pere ji kê re çin? Ji şirketa wê oyînê re diçin. Got perê xwe hemûa li wa oyîna li wê PUBG dirazênê û yek qurûşa pera jê re nayê û zemanê xwe hemû li wê xerc dike ne bi me re û ne bi zarokê xwe re. Ê a mêzêna di heydî gokan niviştekê çêke got zilamê min dev ji vê oyînê berdê û bi me ve eleqedar bê. Ya bi nivişta çênabê ev ne safî ya. Aha bi nivişta çênabê. Ê an got ane zilam Warê malê û serê wî di wa şovayir ew programê pîsê fehş ew yetenek metenek û ew programê tiyatro miyatro ya wê got bê guldir şov û nizam çok güzel hereketler û nizam çi filan ew programê wilo pîs hemû cinsellik in hemû fehşatî û reklama zinayê ne û va PUBG'ya 24 saeta serê wa di wa de dibê baş e. Yan ji xwe re li waaz û nesîheta guhdarî bikin baş e. Nesîheta guhdarî bikin baş e Seyda. Baştir e. Seydayê me ez dixebitim ez ê derkevim. Zav malî ava. Son pirseke xwe ji te bikim Seydayê min. Son pirsek û ez ê dakevim. Mesela Seydayê min jin û mêr em tev xwedî namûs in. Divê êvarê gava mêr radzê divê jin dehwê lê bike ku neke guneh e tiştekî wisa hê Seydayê min. Gere bê riza wî jin ranezê. Tamam. Tamam neydi bigira ez ê bersiva te bidim. Tamam Seyda. Yani got bê jinik bê izina mêrê xwe nerazê, jinik illa bêje bê ma ka ihtiyaciya te bi min heye, şixulekî te bi min heye an nîne, îcar nake wê teklîfê bike. Ha got yanî ha got çiqa ew ji ber xwe vê teklîfê li mêrê xwe bike ji xwe êdî ew salîhe ye, ew hûrîke cenetê ye, ew qenc e. Lê ev ya ne şert e ne ferz e. Ya ferz ev e ku tu mazereta pîrekê nebê, ana di heyz û nîfasa de bê û ana nexweş bê û na westandî û betlandî bê. Erê gava zilam wê dawetî nav cihê xwe bike, zilam daxwaziyê lê bike û ew red bike. qebûl neke û zilamê wê jî dilê wî bimêne adiz bibe. Heta serê sibê melaîket lanetê li wê pîrekê têne. Erê heta serê sibê melaîket lanetê li wê pîrekê tênin kî got erê xwesteka mêrê xwe got neyêne cih. Belê. Yani ev pîrek Mecbûr e ku tu mazereta wê nebê, gava zilamê wê daxwazî lê kir divê ku qebûl bike. Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibê welew pîrek li ser tenûrê jî bê, gava zilamê wê bakiriyê de bila dev ji hevîrê xwe bila dev ji hevîrê xwe û nanê xwe û tenûra xwe berdê û bila werê daxwaziya mêrê xwe bi helalî bila pêk bîne. Ê Wê çawa bê? Watê got bi helalî ev mesele daxwazî pêk newê wê bibe sebebê ku zilam têkeve heramiya da, têkeve guneha da, ew bi xwe bi xwe bi xwe bilîzê dîse guneha. Ev ya bi kêr nayê. Heram e. Belê. Lê ji xwe wextê ku mazereta pîrekê hebe, pîreke nexweş bê di heyza de bê, ji xwe çênabe yanî. Yanî heram e guneh ha. Jinik ku di heyz û nîfasa de bê, mêrik nikarê navbera kabok û navika wê nikarê dest bidî de. Fêmû. Vay li dinyayê. Hevalê îrfan bila were îrfan. Ya bi nivişta eş safî nabê. Wazî bi nivişta çêbû vana. Hênî gelî pîreka gelî pîreka ê zewcandî bi mêr. Carê daxwaziya mêrê xwe red nekin. Pîrek hene got berê mêrê xwe de narazin. Hinek zilam jî hene ku naçin berê jina xwe de narazin, jina xwe dê ne bi tenê. Evan zilama zafê wana a bi zinayê bena. Ji xênî jina xwe li deverê me bi sekretera xwe re dera ku lê dişixulê keçik meçik pîrek li wê dê hene bi wan re zinayê dike. Û êdî li malê qet guh li pîreka xwe nake û li oda pîreka xwe jî narazê. Fêmû. Ev nehat çima nehat sermaye bila were sermaye sermaye. Sermaye tu nehatî. Bila arzelen nûrî arzelen. Çima nayên ya? Çend Wara. Dewrim Dewrim kamerayê bişêne. Dewrim xanim kamerayê bişêne. Ha gelin tamam şimana. Abi gonu hatin. Ka bi xêra xwe me bişopînin. Taqîba dikin me bikin. Amina gula çiya werî. Ay. Kerem kim? Ka were were. Devrim xanım kamera bir şey çima çekti? Ajin kalmışlar bir şeyim. Tabi ayar meyar atri zaten ha mesela mkari bu bir şeyim. Nahat mezenim hani kalm ajin kalm bir şeyim. Tabi ayar meyar ali istiyor. Ha. Ama kamera var devrim. Ajin abi. Devrim jinat. Arzalan bila var arzalan. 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 Sermaye. Çima çê? Çima ya? Pirsgirêk telefona min e, telefona wê ye. Ay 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 ay. Ha were were. Xalê Seyda merheba ji te re. Merhaba ser çavan û ser. Ya ev sê roj ez li hêviya te me gotim rajê min ser yayînê disanê ji ber Neka çixarê şanî min got çixarê şanî me neka. Tamam ez çixarê şanî te nakim. Ev sê roj ji ber navê min te tu min narajê min nizanim. Erê bi Xwedê ez newêrim navê te vîskî mîskî ya. Boş ver navê min Xalê Seyda ew navê mezin e ez gundê te xweş nas dikim ez belkî deh cara hatime ser tirba Şêx Xelîl. û wa fotrafî jî mala min ve ye li gund yanî ez ne li derve me belkî El Xelîl ama ez ne li Deywan im El Xelîl ama. Ha ya û nêzîkî hev in. Mey xalên Seyda Sanê ez ê yaxlîşê ez ê yaxlîşê te ji te re bêjim belkî Ê ser çaveka bêjim. Mey nihake heqê te nîne got bêjî tî însanî got bê tu kafirî. Meze em meze tu dibêj meze tu dibêjê êzîdiya te dibê goştê êzîdiya xwarina wan nake nayê xwarin heqê te nîne xalê Seyda. Ya tu sadece tu ser dînê me tiştê xweş me re bêje. Zanê tiştê xweş me re bêje bê ev nakê çika ama ne bê filan kesê henekê kafir e evê henekê kafir e evê henekê însan heqê te nîne got tu bêjê tu însanekî tu bê tu kafirî. Yani ev tu heqê tu kesî nîne xalê seyda tu nikarê bêjê yani tu bêjê vî însanî tu bê wela tu kafirî. Ev ne tiştekî rast e. Ê ka delîla xwe delîla xwe ji Quran û sun wekî got tu Musliman î delîla xwe ji Quran û sunnetê medina ana gava ez bêjim îçkî helal e ana min fetwekek da bisek min got bisek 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 ka bisek min got îçkî helal e qumar helal e ez bê îçkî helal e qumar helal e. Raba, tu karê cewaba min bidê bê wela xelet a. Li gorî filan ayetê, ev ayet dibêje îçkî heram a, îçkî pîs a, tu dibê wela qenc a û baş a. Ê de êdî wê gotina xwe bisekina. Te got tu nikarî ji kesî re bê kafir. Yaw ka di kîjan ayetê de gotiye ev heqê min nîn a? Di kîjan hedîsê de dibêje? Ayet û hedîsê mesela rehbera me Quran a. Referansa me, referansa me. Qanûna me, anayasa me Quran e. Li korî kîjan ayetê, li korî kîjan hedîsê em nikarin bê kafir. Neke navê min navê min nemeyzine lê meyzine me çî Quran jî li gora xwe çêkirine nehekê te fêm kir. Nah ya dekare lo. Quran kelamê Rabbil Alemîn e ya. Quran pê nehatiye lîstin ya. Ana di dunyayê de du sinif însan hene, du sinif. Musliman hene, kafir hene. Yani mümin hene û kafir hene. Ê go vê kîtabê Quran qebûl neke, ê go Muhammed pêxember qebûl neke ew kafir e, kafir e. Ne ez dibêjim, Quran dibêje. Em hemû Quranê qebûl dikin, em hemû pêxemberê xwe qebûl dikin. Ema heqê te nîne ku tu bêje filan kes û tu bêje Bro, heqê min heye. Yê ku Allah Teala yê ku Allah Teala jê re gotibê kafir ez mecbûr im jê re bê kafir lo. Ya tu tişna yanî tu tişna wilo tu tişna dibêjî enî heqê zaten Ya çilo heqê min nîne? Ya ku ez misliman bim heqê min heye. Ez misliman im ez ji ber xwe ve nabêjim. Kuro tu Quranê de dibêjê. Ê ya de bisekine ez misliman im. Ya bisekine. Ez misliman im. Baweriya min bi vê Quranê heye. Ê ev Quran dibêje kî? Ê kerem ka wekî ku bawer wekî ku baweriya te bi vê Quranê heye wekî ku baweriya te bi vê Quranê heye ê ev Quran dibêje kî filah û Yehûdî kafir in. Heqê te nîne got însan ev çûçik. Kuro Quran dibêje ya oho ya tu çiqa ev tu nezanî ya. Zanê tu çi dike heke ew eynîn heke ew îktîdara ku hûn dibin de çîk dikin ew neke No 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 no. Sana pêqandirmîş dike. Ne hewce ya. Tu sey dev behsa çi tu Kuro ez ser navê dewletê naştexlim. Eleqa min ji dewletê nîne. Ez ne dewletê nas dikim û ne partiyê nas dikim. Ez ne dewletê nas dikim ne partiyê nas dikim. Ez Quranê nas dikim. Ez ser zimanê Quranê xeber didim. Bi vê Quranê çi gotiye ez wê dibêjim. Eleqa min ji A partî, B partî, dewlet, mewlet, serok û mezina tune ye. Însanekî go mezin e tu dibêjin tu dibê kafir lê ew go ew însan ne kafir e tu dibê kafir heyata ji wê jî heye ne wilo. Na tamam rast e. Ê go ne kafir be ez jê re bê kafir ew hingî dibê lê ez ê ne kafir be ji wan re nabêjim ê kafir re dibê kafir. Însanê go bê ev Quran Ne kîtaba Allah Teala ye, ew bû kafir. Însanê ku bê Muhammed ne pêxember e, ew bû kafir. Însanê ku henekê xwe bi nimêj. Kes nikare heqê xwe henekê xwe bike seyda heqê kesî nîne. Guro ba ya ez ê niha henekê xwe pê kim he. Ez henek ez bê ev Quran ne kitaba Xwedê ye. Ev ez bûme kafir. Ê va tu bûyî kafir. Ha ez jî wê dibêjim. Tamam em jî wê nekin bêjim ama ya ê gotê pêşiya Ê ez ji kê re dibêjim. Ya ê go vê Quranê kîtab qebûl neke. Ê go vê Quranê kîtab qebûl neke û Muhammed pêxember qebûl neke, dînê Îslamê ji xwe re dîn qebûl neke, herê xeyrî Îslamê dînekî dî bênê ew kafir a, kafir a, kafir a. Kuro kuro ê ne seyda tu cana tişna bê tehm dike bi Xwedê tu cana tişna bê tehm dike. Subhanallah ê yaw Allah Teala wilo gotiye ne dibêjim. Welleh cana te tu ya tu tişna dibêjê tu dibê ve pîrek û zilam pev re nereqsin. Ya ma em çi bikin? Subhanallah. Ê erê heram e di dînê Îslamê de zilam û pîrek bi hev re bireqsin. Ê ê nexwe nekeve TikTokê de were nekeve TikTokê. Tu dikeve Ya li vê de TikTokê TikTokê de ma direqisim, ez ware direqisim, ez li vê dirê ez Îslamê dibêjim. Tu jî wa dibînê Seyda, tu jî wa keçikê tazî dibînê TikTokê de. Kuro ez dibînim Lê ez bi wa re mucadeleyê dikim, mucadele, mucadele. Ez vê dirê Îslamê dibêjim. Xwedê tê tu jî winda ke Seyda. Ez ji te re bêjim. Şeref tê winda ke. Eva min ji te re got. Na na înşallah ê ku xwe bi Îslamê bigirê xwe winda nake. Ya em hemû xwe bi Îslamê digirin. Yanî hûn ê tê Ê va ka ya sozda. Tu sozde dibê ez Misliman im. Tu sozde tu dibê ez xwe bi Quranê digirim lê tu biya Quranê nakê. Quran dibê dibê file û Yehûdî kafir in. Tu wa kafir qebûl nakê. Tu zanê ku ez nimêj nakim. Tu ji ku zanê ku ez zikayê xwe nadim. Bro tamam tu nimêj dike ê Quranê Quran gotiya filan kes kafir e tu wî kafir qebûl nakê. Ya ez mezin ez jî dibêjim ki ez bi nehewce got însane piçûçik bike piçûçik bike. Kuro em ne piçûk bûne Xwedê ji wa re gotiye kafir in ya. Allah Teala dibê kafir in ya. Kuro ma naxwe ji kafira re bê çi? Ez ji kafira re bê Misliman. Hey Mislimanê Misliman. Wa bi zimanekî xweş bêne ser dînê xwe. Wa bi zimanekî xweş bêne ser dînê xwe nehewce. Kuro navê wa kafira. Yekî kafir bixe Misliman. Ê tamam vaya ne destê min de ye. Gotin ji min a em ê bêjin îdî kî bê Misliman kî nabê Misliman me ne tijî de. Kuro İman ne destê min. Tu dibêje kî tu dîrek min tu we ji dîn dûr dixî. Wa bi ser dîn de bêne. Seyda ez tême destê te ez çûm sanê ez şixulim tu zanê. Sen çavare oxir bê ana sana. Êdî kiriye vîskî. Ya subhanallah. Divê tu nikarî ji filan kes re bê kafir. Ya ji kafira re em karin bê kafir ya. Ya insanê kafir be bê kafir mana xwe çi ya? Yê got ez İslamê qebûl nakim, ez Muhammed pêxember qebûl nakim. Ew bû kafir. Xelas. Got bavê wî jî îwilo bê Kurê kafir e. İnsanê ku Muhammed pêxember qebûl neke ew kafir e. Ku bavê wî jî îwilo bê ew bû kafir kurê kafir e. Kafirê kafir. Kafir layê wî. Arzelen çû. Ev çima tên û diçin ya? Çawa çêbû ya? Ercan. Ya were Ercan. Ercan jî çû. Wala pirsgirêkek heye. Kî tê teq diçê. Wala İslam morê İslam İslam. Ercan min qemera şiyan tu çûyî. Ya Allah Teala insanî dünyayê kirine du sınıf. Gotiye du sınıfê insanan e. Huwellezî xelaqekum. Wî Allahî hûn xuliqandine hûn çêkirine. Femînkum kafirun ve mînkum mu'mînun. Hinek ji we kafir in, hinek ji we jî mu'min in, mu'min. Yanî hinek ji we îmanê bi min tênin, hinek ji we îmanê bi min nayênin. Yanî înkara min dikin bûne kafir. Xelas. Bi ji wan re nebêje kafir. Naxwam ji wan re bê Musliman. Ez ji kafira re bê hey Musliman. Kafir e mana xwe çi ne? İnsanekî ma nexwe jê re bê qalibcî, bê demircî, bê tamîrcî. İnsanekî tamîrcî be ez bê firincî. İnsanekî firincî bê ez bê terzî. Na bê çi çiya em û navê wî lêkî. Her tiştekî navekî wî heye. İnsanê ku dînê İslamê dîn qebûl neke ew kafir e, kafir e û kafir e. Luqman bira were, hevalê Luqman û kawira. Odeya kî tênim diçin. Pirsgirêk ji telefona min e. Telefona min sincirî ye gelê temaşevan e. Ez ê weşanê bigirim. Min di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û xwestin ji Allahê Rabbil Alemin.